Ji bo hemû jinên Kurd û dinyayê bi van hingilana min çend zik zarok xwedî kirin. Bi van destan min hesp avdan, min dan kutan, bi dehan bedil nivîn girêdan, lê xistin bi sedan tenûr nan, pê têr kirin şervan, baran, stran. Ez taybet im bi qasî ku def nebim. Ez taybet im bi qasî ku laşê min li kuçeyên Kurdistanê wek peykerekî goştî bê çikilandin. Ez taybet im bi qasî ku bi bêhna cendekê xwe hemû kuçikên bajêr ji ser hişê wan bibim. Ez taybet im bi qasî ku li botan werim kuştin. Min biskin hene hine hine li Antîgonê Antîgonê gorek nizm besî min e qet nexeme ku tune be ez xwişka te me min û bîrê xwe di yek gorê de defin bike. Min ne şîn e ne yasîn e min ne dua ne aza ye lê pepûkê Antîgonê wan tu bi saxî binah kirîbûy gor ne heqê te heqê min e. Anahîta Anahîta kulmek ax Anahîta ax axa te xesp kirine ji bo mirinê jî bi dest nakeve ez qîza te meraq neke bi bêhna meytê xwe ez ê biqedim zîr û zexeliyên ser axa te. Vezeliya me, destê min di bin serê min de, kuçe dirêj, şev dirêj, mirin dirêj e. Ev çend şev in berf dibare. Ez taybet im, hêdî hêdî dinixum. Ne bi axa reş, bi a spî defin dibim. Ez taybet im, bi qasî berfê taybet, bi qasî Xwedê taybet, bi qasî êşê taybet.